Diyar e serdanê çîn û tuwêja bo Barzan û mezarê pîrozê Barzan yên emir berdewam in. Me çi rêwresmêt rismî nîne, bes her sal dilsoz û wefadarêt rêbaza Barzanî. Bo nûvekirina soz û peymana serdana Barzan û mezarê pîrozê Barzanî dikin ku dê li ser vê rêbazê berdewam bin û piştîvanê cenabê Serok Mesûd Barzanî ne. Ev roj cihê dilxweşî ye ku ez dibînim li parçeyeke din ê Kurdistanê Kurdê me yê di Rojava dilsozê di rêbaza Nehca Mistefa Barzanî ku dirêje pê derê di vê rêbazê ne ev ro li Barzan û mezarê pîrozê Nemira dihazir in. Em ê ji wekû xizmetkarek li mezarê pîrozê Barzanî dige lijna pêşwaziya devera Barzan xizmeta va xwişk û birayê di ezîz û dilsoz da ku ev rû li Barzan dihazir in. Lêre ji min vê bizanin ku dwînêş çend xurtê di rojava ku di keş û hewayekî zûrê sar de û serma de bo mawê çend roje bi rêpîvan bi meş peyama Efrîna rengîn rojavayê mezlûm Geştine Barzan û mezarê pîrozê Barzanî. Lê reş bi xêr hatina televîzyona hûn got kem zor sipas.